Dengê te qut bû, wêne jî qut bû. Gelek spas bû te. Em ê dora zanyariyan li ser vê êrişa Tirkî ya ku tu bêjî nebûye hecmê ya ku medya erebî û tirkî jê behs dikin. Lê dîsa jî navçe yanî hatin û çûna xelkê li wan navçeyan nîne ev jî tiştekê baş e. Hêjan li ser zêdebûna liv û tevgerên DAIŞ'ê li navçeyên Kurdistanî yên derve îdareya Herêma Kurdistanê. Dibî ku roja herî reş piştî sala 2014 DAIŞ hatî ji bo Kurdan 16 Oktoberê be. Ew roje ya ku ji bîra hîç Kurdekê naçe, dernakeve. Bi taybetî jî wan Kurdên li navçeyên dervey îdareya Herêma Kurdistanê ne û li jêr desthelata hikûmeta Iraqê hem ji rûyê serbazî hem jî îdarî ve dane. Em di vê înfografîkê de behsa navçeyên çalakiyên DAIŞ'ê dikin li wan cihên ku di destê Herêma Kurdistanê de nînin weke mulefê emnî ewlehî. Em behsê Mexmûrê dikeyn hêjayan li nehya Qeraç û herweha rêzeçiyayên Qereçûxê. Li van her du cihan liv û tevgerên DAIŞ'ê piştî 16 Oktoberê û nemana hêzên pêşmergeyî bi awayekî gelekî zêde xurt bûne. Qurbanîder kî ye? Helbet Kurd in. Belê. Me gotî li ser wan her du cihan ka ez pirsyarê ji mêvanê xwe bikim paşî derbasî diyala bibim. Ji stûdya Duhokê Serok Erkanê berê Artêşa Iraqê Berêz Babekir Zêbarî digel min de ye. Hûn bi xêr hatin. Me dîtî li zincîre çiyayên Qereçûx, li Mexmûrê, li wan navçeyan li bû tevgerên DAIŞ'ê gelek xurt in. Piştî nemana hêzên pêşmergê em dibînin Kurdan bi piranî dikene armanc. Ji bilî hebûna şaneyên raza yên DAIŞ'ê behsa grûpên çekdar jî dikin. Çi zanyariyên we hene li ser wan grûpên çekdar? Ew kî ne? Ser bi kê ve ne? Bi xwe zor nasyar nîne belê umûmen xelkekî êkcar zorê hey ker Kurda vedibin we mesleha we ya tu da ku Kurd menteqê de nemînin de ew bêne ser cê wan şûn guharê wan wextê xwe de zemanê Saddam e menteqe te'rîb kir teqrîben zêdetir 30 sal Ew xelî li ser gund û zevî û zarê wa rûniştine xwarê li ciyekî sehra û yê nexweş û ew hatine ciyekî gelekî xweş û yê berhemdar û kesk û tebî piştî ku nîzam hatiye gorîn û qirar hatiye dan madê 140 tetbîq bibî tetbî û ew hatine kirin ew izin dan parekî çakî ji dayê teqrîben ku vezirim çi nev jê dixwe û ew Kurd binefse şûnê warê dixwe ba ba piyê dixwe. Tabii 30 sala tu cekî bijî dê jinê îne dê mezin be dê te biçûk hebin dê biye bi xelkê wê menteqê çavê we heyl wêrê. Ji xelkekî zorê heye yeke weke bişêt di gelek cara dest nexweşiya çêket bû Kurda we ya diyar e bes pa zêdetir DAIŞ e û bi navê DAIŞê ev tişt vekirin heke DAIŞ neba jêr perda DAIŞê elenî ew neşiyan va emeliyata bikem tasawwur. Berêz Serok Erkan, berêz Babekir. Tu li gel min da be slayt slayt em dê behsê vê mijarê bikin. Ez dixwazim nêrîna hewa weke aliyên û fikrên serbazî li ser vê mijarê bistînim. Em dibînin li Diyala jî çalakiyên DAIŞ'ê hene. Bi diyarkirî em behsa van ciha dikeyn, Be'qûbe, bajarokê Xaneqîn, navçeya Neda û Neftîxane, herwiha Se'diye û Derçey û Rêzeçiyayên Hemrîn, herwiha Nehya Gulale. Li van navçeyan jî li sinûrê Diyala li vû tevgerên DAIŞ'ê bi awayekî xurt hene. Hema behsê hemahengiyê di navbera hêzên Pêşmergeyê û artêşa Iraqê de hate kirin. Ji bo wê operasyona ku niha li hin ji van cihan artêşa Iraqê operasyonê lê encam dide. Çima ew hemahengî vala derbas bû? Behsê kîj hemahengiyê tête kirin ku li qadê em hemahengiyê nabînin? Bi xwe meztirîn xeletî ya hikûmeta Iraqê ew e ku teamulê digel pêşmerga nake bo vê babetê. Quwetê hikûmeta Iraqê tu wê menteqê de tu zeîf in. Yanî ew îmkanat nînin bi tenê bê pêşmergey bişê wê menteqê em ê biparêzin. Tu zeîfiya artêşa Iraqê bû çi vedigerînî berêz Babekir? Gelek dol û nihal. Zeîfiya wan di çi de ye? Ji xwe çekên herî pêşkeftî di nav destê wan de ne. Quweteka zêde pê lazim e. Quweteka geleka zêde pê lazim e û DAIŞ nûke li hemî ciha jî peyda bûye ve. Hel Sahrayê Xerbiyê yê yê Enbarê heta tête Mûsilê û tête Selaheddîn û tête yanî menteqeka berdadirya ye. Hemî ciha şerê partîzanî bi quwet yê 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 emeliyata dikin. Hemî ciha bi quwet pê ve mijûl in. Belê em dibe. Ya ya duyê şerê partîzanî quwetê Iraqê quwetê Iraqê wekû pêşmergeyê şarezanî ye şerê partîzanî. Şerê partîzanî şerekê partîzanî divêt ne şerê cebhewî. Dê bi elenî çin operasyona ken quweta dê bene menteqê dê DAIŞ paşa keşê ket xwe cekê veşêrît heta emeliyat xelas dibît dê careke hêne bi cê xwe cê xwe girne ve careke dî. Ber hindê neşarezeya wan ji gelek tesîr e. Baş e. Baş e berêz em anha behsê Selaheddînê bikin. Li wê derê jî çalakiyên DAIŞ'ê gelek hene. Bi taybetî jî li van navçeyan gelek Kurd dibine qurbanî, bi taybetî Kurdên Kakeyî. Rêza çiyayên navbera Dûbis û Kifrî, Pelkane, Xêre, Qorî Çay herwiha rêza çiyayên Hemrîn li parêzgeha Selaheddîn, Meftûle li sinûrê Silêman Beg û Amirlî. Me dît pêşî çend rojan hê jî em di sêrojiya taziya Kurdên Kakeyî de ne. Ku li wê derê heft hatine kuştin, şehîd kirin, herwiha pênc jî hatine birîndarkirin. Behsê hemahengiyê dîsa bikin û valahiya emnehiyê emnî, ewlehî li wan navçeyan. Artêşa Iraqê ku em dibînin li Besra û Bexdayê hêrişî gel û miletê xwe dike. Kurdistan çima çaverê dike ku xelkê wê biparêze li van navçeyan? Pêngavên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî Wezareta Pêşmergeyê bi re'ya hewe divê çi bin ji bo serederî û helkirina vê mijarê digel artêşa Iraqê? Xwe gelek cara rûnişte xwarê guftugoyê dikire, geştî hendek îtîfaqiyata yê seretayî ku pêşmerge gel Quwetê Iraqê di wan menatiqa de emeliyatê çir û pir bikin. Bes tetbîq nekiriye. Warê emelî de natiye tetbîq kirin. Bi reya te bo çî nahête tetbîq kirin hêjayê babet kir. İçtima tişt. Kî sebeb e? Bi tesewira min, bi tesewira min ew ew tenê neşên û neşênî nevê tîj bêjine pêşmerga werin her wê menteqê bigirin çunkî waret ku pêşmerge çûne wê ew menteqe dagîr kir dê kek di destê pêşmerga de li destê wayê te derî. Behsê hemahengî û hevbeşiyê tête kirin berêz Babekir. DAIŞ nemînît. Behsê hemahengî û hevbeşiyê tête kirin. Wezareta Pêşmergeyê gotiye zêdetir ji heft lîwayên me di gel yekê 78 amade ne. Ji xwe bi tena serê xwe naçin. Bi re'ya te ew aliyên rêgir ji dirûstkirina vê hemahengiyê bi awayekî praktîk kî ne? Min bo te got yanî ewan ewan nevêt pêşmerge biçin wê menteqê serê xwe ve bi tenê biçin ewêlê dagîr ken û tê de rûnine xwarê û menteqe bikevite destê pêşmergeyê de. Çunkî muariz gelek zor in. Evê evê erebê menteqê gelek muarizin tê de. Ya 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 duyê heta nû ke ew tifaqa ku qerar bî ku vêk re pêşmerge di gel quwetê Iraqê emeliyata bikin ew jî tetbîq nebiye. Heta tehalufê gelek cara dewrê tê de dîte ku bi lez wê emeliyatê bikin bes heta nû ke natîne pêş. Baş. Em behsê Kerkûkê bikin. Û roj bi rojê DAIŞ'ê bi quwet kevin û zerer pitir têne kirin. Baş. Em behsê Kerkûkê dikin hêjayê Babekir. Li Daqûq, Hewêce û nahiya Zab her wiha nahiya Riyad û nahiya Reşad û bajarokê Dûbis yanî roj nîne belkî di nava heftiyekê de hewalên me yên herî gerim behsa kuştina Kurdan, derbederkirin û terîbkirina wan bîtin. Û grûpên çekdar dibêjin grûpên çekdar in ew ne DAIŞ e lê li gorî belgeyên hewalgirî ku têne belavkirin behsa zêdetir ji 2000 çekdarên DAIŞ'ê li wê navçeyê dikin. Li gorî zanyariyên hewe çend çekdarên DAIŞ'ê aniha li Iraqê hene? Dîv zanyariya Pentagon ya Wezareta Dîfa Emrîkayê bijît hudûdê 18 hezar nefera DAIŞ li Sûriye Iraqê tey. 18 hezar. Para pitirê li Iraqê heye. Ew ew adetên dê mezin emeliyatê partîzanî du nefer du nefer çar nefer çar nefer pênc nefer pênc nefer dişên mesaheka geleka mezin ya Iraqê dapoşin û rojane ji emeliyata kin. Baş e bi reya hewe. Bêje grûpê tey min bo te got ew grûpê ku li Kerkûkê. Ew grûpê Kerkûkê kiriye derê dû tatbîê pare dayê çûne welatê xwe memleketê xwe ew in careka dike têne ve û emeliyat dikin da careka dike bên menatiqê ew lê derkevte bênevtê da careka dî. Bi reya te bi vî destûdarî bi vî destûdarî bi vî waqiê hey. Divêtin Wezareta Pêşmergê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi pêngavekê digel hevpeymanan û herwiha Hikûmeta Iraqê, Wezareta Bergiriya Iraqê bihavêje? Divê çi bike? Ji bo parastina canê sivîlên Kurd yên ku li van navçeyan aniha li jêr zulm û kuştin û revandin û terîbkirinê de ne. Tiviya hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistanê tiviya bi cidî digel hikûmeta Iraqê êksere biketeve. Çunkî ev hemû kuşt û kuştara li menteqê Kurdistanî yanî guneheka mezin û xisareteka mezin ve tehemula wê geleka bi zehmet e. Tesewira min tiviya zor bi cidî yanî hemû şola cê pêdin bes sevê rawzin zêdetir ez beqedê bidene vê qeziyê zûtirîn wext pêşmerge çiteva menteqa digel Quwetê Iraqê emeliyata bikin û wê menteqê parêzin. Belê. Gelek spas bo berê Serok Erkanê berê artêşa. Şehîd bî. Belê. Baş e gelek spas bo Serok Erkanê berê artêşa Iraqê berêz Babekir Zêbarî ji Duhokê li gel min bû. Spas bo dem û zanyariyên hewa.